Mazlûm Ebdî niha tweetek belav kiriye, peyamek belav kiriye. Em ê berê xwe bidin wê peyamê, ez ê careke din vegerim cem te temaşevanê nêja. Ev tweeta Mazlûm Ebdî fermandarê giştî yê Hêzên Sûriya Demokrat e di derbarê hevdîtina xwe ya li gel Serok Mesûd Barzanî de belav kiriye. Gotiye, Hevdîtina me li gel Serok Mesûd Barzanî cihê kêfxweşiyê bû. Me pêvajoya guhertinê ya ku Sûriyê tê re derbas dibe nîqaş kir, bi hev re li ser wê yekê piştrast kir ku divê helwesta Kurdan li Sûriyê yek be û divê diyaloga li gel Şamê bi awayekî aştiyane mafê gelê Kurd biparêze. Her wiha me tekez kir ku girîngiya yekîtiya Kurdî û aramiya herêmê bi giştî berpirsyariya me hemûyan e, em ê bi hev re alîkar bin. Ev ew peyam e ku fermandarê Hêzên Sûriya Demokrat Mazlûm Ebdî niha vê kêliyê li ser hesabê xwe yê X'ê li ser Twittera berê daniye di derbarê hevdîtina xwe de. Belê Rawî.